Li Tirkiyê teqîn û bûyerên şîdetê bê navber berdewam in. Beriya teqîna li Stenbolê rewşa metirs hinekî aramtir bûbû, lê bi teqîna li Veznecilerê re bi taybetî jî sektora turîzmê têk diçe. Rêjeyeke mezin ji esnaf, dikandar û kargehên turîzmê yên Kurdan e û zirara teqîna a herî mezin jî li wan dibe. Ew didin zanîn ku piştî teqînan helwestên cihêkar jî li hemberî wan rû didin. Boş e niha çi kes çune. Perîşan e. Hemû otêl wisa ne yanî sed otêl e otêlê 4-5 muşteriyê 10, 15, 20 yanî zêde çune. Gelê kêm e gelê xerab e gelê nebaş e bo me jî bo me esnafê Kurda jî bo hema bo hemû esnafa jî. Lê 80% 90 ya me ne, ya Kurdan e. Ev ya bo me di xirab dibîtin, bo miletê me jî xirab e. Xwedê wexta teqînî çêbûn hema bêjekî 60% 70% tije bûn. Nike 20%, 30% yani çi kes nema. Bi taybetî jî zirara teqîna dawî ya herî giran li karsazekî Kurd ku ji Dêrsimê ye bû. Bombe li ber otela wî hate teqandin û hundirê avahiyê zivirî qada şer. Xwediyê otela qonaxa Celal Axa Celal Yüksel dide zanîn ku zirara wî gihiştiye dehan milyon dolar. 40 senedir biz bütün Ev 40 sal in ku em bi malbatî karê turîzmê dikin. Li Dêrsimê jî min karên mezin kirin. Ev otel di şeş mehan de bûbû merqeyeke cîhanî. Şeş sal avakirina wê dom kir. Li Stenbolê heşt otelên me hene. Niha tev vala ne. Îro zirara me zêdetirî 10 milyon dolaran e. 10 milyon dolar üstünde 10 milyon dolar. Esnafên Kurd banga wê yekê dikin da ku şîdet ji bajaran bê bidûrxistin. Di rewşa heyî de li tevahiya Tirkiyê turîzm di eyamê mirinê de ye. Li gorî amarên fermî rêjeya turîstan daketiye ji 10%. Li Stenbolê jî bêyî hejmareke kêm ji geştyarên Ereb ne pêkan e ku meriv grûp an jî kesên turîst bibîne. Hejmareke ne hindik ji dikandar, esnaf û karsazên Stenbolê Kurd in. Bandora bûyerên şîdetê ya herî mezin jî li wan dibe. Ji ber ku piştî bûyeran jî rastî fişarên siyasî û civakî tên. Daxwaza wan jî ew e ku ev bûyer demildest bêne rawestandin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.